Heciyê Cindî, Hewarî, Para yekê, Bi ku da? Wexta ku sê çarek kete vê ortê, şewêşê kal giliyê xwe bi pêş de bir. Apê min ê Sawo got. Got şevekê herçî giregirên qebîlê, taxim û berekên êziya hebûn, kereker ji mala xwe derketin, berê xwe dane çiyayê heftê quruşê, guhêra Çaçê. Got ew guhêr jî di gireka mezin de bû. Di fêzê de zeng û zinarên wisa mezin ku gava ku meriv lê dinihêrîn xof jê dikişandin. Lê li aliyê çepê gelîkî ne ewqas teng coyeka avê tê re dikişiya û bi xweşexweş guşeguşa xwe te digot wekî dêke bê xew e ji dor û berê xwe re dike lûrînî wekî xewa şevê hildin. Lê li aliyê milê rastê û jêra guhêrê rasteka dûz bû. Meskenê gul û gîha, pincarên tam tamî, bên bênî karîng û topizên biçûk mezin. Warekî adarî şên bi bîn û bereket bû ev guhêr. Got şeveka gelekî xweş bû. Bayekî nerm hêdîka dilîland û bêhna gul û sosina rihan û beybûnan hezar kulîlkî li wan mêrg û beyanan belav dikir, xweş dikir. Ezmanî sayî bû. Sterk û hîv li riyê ezmên te digot hêja teze bûne. Bûne yek. Bûne bûk û zavayên teze li ezmên ketine govenda giran. Ezmanê nitirî aqil û hişê meriva ber bi xwe dibir. Xem û xereqên rojê dida paş. Got şev ker bû. Ker bû ev guhêra me xwe lê girtibû. Çawa me texmîn kir, pêz jî êdî şîv xaribû hatibû mexelê û di nava wê bîn û boxza kulîrk û gihê de ketibû xeweka şîrîn û ji dilê xwe re hêdî hêdî dikaya. Şev şeva biharê, guhêra pêz li ber pala çiyê, ev jî demeka emrê meriv bû. Bîna meriv fire dibû. Te digot hema ew e. Meriv teze bi meznaya xwe dihase ku erd û ezman pêda pêda ya wî ne û ew padşayê vî erdî ye û wî ezmanî. Apê min got gava ku em nêzîkê guhêrê bûn, tu bibêjî seyek jî tolana xwe rabû, ewtiya tiştê sa wele nebû. Çawa me texmîn kir şivan haj hatina wan hebû û ew bû bi xwe nolanî berxwanekî jîr di pêşiya wan de hat, ciyekî ku em ê lê berhev bibûna nîşanî me da. Lê paşê gava ku em gişk di wextê xwe de berhevî serhev bûn, li ser kevirekî bilind rûnişt û çavên xwe yê şivaniyê kuta rasta jêrîn, çika kesekî xerîb nayê, kesek naçe. Paşê vegeriya aliyê me û em dane serwextkirinê ku lap arxayîn bin û dîsa çavên xwe kuta çar nikalên me. Te digot teyrekî atmace ye û em giş di bin per û baskê wî de nin, rehet in di dilê xwe de. Apê min got, De li wê derê ez bibêjim 50, Tu bibêje sed mêr hatibû berev bû. Di nava me de jî ew jina dirbasê rehmetî Diya Cefer Hezarê bû û Şêx Baro. Yekê rûdan dirêjî gepî zepî bejbilind bû, xeberxof û xwediyê hurmeteka mezin. Got herçî ku em hatibûn wê derê, em gişk, biçûk û mezin, gişk yeko yeko çûne destê wî şêxî, got li pey wê yekê wî dest pê kir xeberdana xwe. Gelî mirîdên min! Vê şeva dereng li vî cîkî dûr em seba xizmetekê berhev bûne. Wekî bi hev bişêwirin. Lê beriya eşkerekirina vê pirsê, werin em nanê ocaxa min sond bixwin, wekî vê serê kesek belav neke. Paşê em ê ji we re bibêjin çika çi hewal e. Û qûz bû, nanê ku bi xwe re anîbû ji nava xurçekê derxist, girte destê xwe. Got wî ku sakir, em jî ji xwe re bi xwe re her yek me rabû. Çû bi eteke çoxê wî girt, nanê destê wî de parîkek jê kir, kire devê xwe û bi navê mêrê vê êvara kere lal û bi nanê ocaxa şêx sond xwar ku li vê ortê çi biqewime ji ti qûl û bendî re nebêjin. Ji ti kesî re, heta ji bira û pizmamên xwe re jî. Û gopey wê yekê re şêx got. Xwedê we rûspî ke law. De niha ez ê bibêjim, me şeva îşev helbet dikaribû di maleka mîna mala kurê Polat de berhev bûna. Lê mal teng bû û hinekên nepak dikaribûn li me bihesiyana em bidana destê dewletê. Heger dêr û meçîtên me hebûna, Em dikaribûn li wê derê berhev bibûn. Lema jî me rê pê re dît wekî hema li vê guhê re dilê xwe re serhev berhev bin û bêne ser qirarekê. Xwedê me bê aqilê te neke şêx, hinekan bi dengekî bilind gote. Niha. Şêx got, Niha Amerîkê kurê Polatê bibêje ka ji çi re me gazî we kiriye û ka em ê çawa bikin. Gelî qewman, giregirên Êzdîxaneyê, xal û apan, Amerîk wiha dest pê kir. Ez ê çi bibêjim? Hûn ji min paktir dizanin çika ev Roma bêbext çi tîne serê me, malên me. Bi destê axa û begên me çi ecêban tîne serê me. Lazim e em rêkê ji xwe re bibînin. Wekî ji nava vî agirî û ala vî derên. Ana halê êlê tune. Êl ji destê xwe diçe. Ev bû gotina min. De niha hûn bibêjin. Hûn kerem bikin çika em çawa bikin, çi rê ji xwe re bibînin û ji êlê re bibînin. Got gava Emerîk xeberdana xwe dawî kir, got em di wê mitalê de, got yekê rîspî Sebriyê Dengzirav xebera xwe wiha dest pê kir. Şêx Baro. Emerîkê Polat. Xwedê hirmeta we zêde bike, hûn rast in. Niha hûn ji me dipirsin. Em çawa bikin çi rê xwe re bibînin? Ez jî ev miqdareke vê pirsê didime xwe û tu riyan ji riyan dernaxim. Ji xwe re rê nabînim. Em bi şûnda vegerin wê qira me bînin. Bi pêş de jî herin wê dîsa qira me bê. Demek em bi kê alî de bilipitin wê qira me bê. Em niha çawa bikin? Hinek pizmamên me jî ji me re kirine dijmin. Dibêjin we Hesen Hisên kuştine. Edî talaşa dewleta Romê ye. Wê serê vî hêsîrê me hemin lêxe Û wele bi navê Xwedê ez jî tê de şaş û maş mame, tu riyan ji hevdu dernaxim. Şer jî bikin nabe. Wekî em pêda pêda bibin neft û kirkût, em dîsa agir bi lodê naxin. Çimkî em hindik in. Tevî hevdu çend hezar. Kesekî jî ku hûn bibêjin bêhewara me, hemin tune. Gelo nabe em jî mîna apanê xwe herin ser dînê îslamê? Bi xwe em xwe ji êla rengîn çêtir nînin. Wekî ew welgeriyane hemin em ê jî welgerin. Belkî rojekî zûtir welgerin halê xwe ji vê hêsîriyê û belengaziyê xilas bikin. Axir bes e em bihecîn. Axiriya me yê li ku bisekine heyran? Bes e. Filan kes got hezara kulfeta derbas nehîşt îdî xeber bide û got, Lê wekî isa bû, me îdî ji çira êla rengîn, ji Mûsilê heya li vir da qirê da ber devên top û tivingan. Niha jî em dînê xwe berdin. Ev yek ti car û ti car nabe. Vê yekê ji serê xwe derxe. Bizanbin, jina êzdî heşa vê cimetê devlingên xwe yên spî şîn nake, nake dêna şîn. Îcar ew jî bû gilî ku te got, Lo em têne kuştin jî bira bîne kuştin. Bira bêne qirê. Lê tu bibêjî em bibin Sirman, ev yek nebûye û nabe xalo, ti car nabe. Got herçî li vê derê li pey xeberdana wê hirmetê bi derpekê pê re razî bûn û di dilê xwe de şabûn ku kulfeteka wiha mêranî di nav wan de heye. Aferim law, aferim! Got Şêx Hahanga got. Te lela min kiribî. Te rast got. Hole hola Êzîdê sor e. Law. Em rabin herin ser dînê Sirmaniyê qet tiştê wiha nabe. Em berxê şems in law. Em bimirin jî em ê li ser dînê xwe bimirin. Ez destê te radimûsim, got Bedoyê birayê Okîz ji şêx re got. Inka hezar. Xalê Sebrî, ez xulamê we me. Wele bi Xwedê bile bi navê Xwedê yek ez, Bedoyê Memo, wê îşev jî gura Sebriyê kurxal bikira, mîna kurapê xwe yê Nado wê biçiya ser dînên Be'mediyê. Heger min bidîta axiriya me wê bi xêr be. Îlacekê ji me re bibe. Heger em ê bibûna xweyî dewlet, xweyî hikûmeta xwe. Lê tu were issa nîne. Romê pareka welatê me zevt kiriye û bi ser de jî me kaşê ortê dike, bi menya dînê îslamê me dixapîne. Yê ku didine qirrê qir dikin. Yê din jî hemin dibêjin em îslam in. Demek wekî din em gişk tirk in. Demek hûn derj dikin gelî maqulan. Dike ku em ne ku tenê bi dînê xwe biterkînin, dînekî din qebûl bikin. Issa jî dike wekî em bi zimanê xwe xeber nedin, bi zimanê din, bi zimanê tirkî xeber bidin. Dike em kilamên xwe jî nestirên, kilamên tirkî bistirên. Hemin ji vê û bi şûn de jî bi navê dînê îslamê dixwaze me berî esil dost û cînarên me bide, berî ermeniyan bide, me berî wan bide, wan berî me bide. Qet tiştê wiha dibe? Erf û adetên me jî, yên kal û bavê me jî bêne hildan û çawa milet em ji rûbarê dinyayê biqelin, hinda bibin û herin. Rind bizanbin ku herçî bû bira û pizmamên me jî, ew êziyên me yê berê ku welgeriyane ser dînê îslamê, wekî hinek bi destê şûr Mihemedî qebûl kirine, hinek daye pey êlexasiyan, axa û begên xwe yê rûşetkirî hatine xapandin û zû û dereng wê bi xwe bihesin çika miletkujiyeka çawa kirine çi malxirabî qewimandine. Mala xwe xirab kirine ku xwe dane ser vî dînê Romê û Ereba. Li ser vê yekê jî lê çi ku bûye derheqa me de wele ez bi wî bikim. Kê re dide re disîne. Bedoyê kurê Memo wê bimire, dînê îslamê qebûl nake, naxape, roj li nava rojê xwe nade destê Romê. Got pey giliyê Bedo re kesekî edî taqet nekir xeber bida. Gişk jî giliyên wî li ser seran, li ser her du çavên xwe qebûl kirin. Lê ku da herin? Bi kê alî de herin wekî zûtirekê ji vê agirê xilas bibin? Got yekê çixreş xeber hilda. Bi ku da? Got gişkan wekilan ew xeber û bi destê xwe re ker bûn. Got wî çaxî yekî kilêrî got, Lê gelo nabe wekî em dîsa vegerine çiyayê xwe, Şengala xwe? Hem êziyên me li wê derê ne, xwe dane serê çiya. Him jî ziyaretên me serê min qurba be li wê derê ne. Werin hûn bi ya min dikin, bi çi terî jî hebe dîsa em vegerin çiyayê xwe. Kesek tiriş nake li wê derê serê xwe bi me re dayne. Ew yek dibû, got wî çaxî yekê çîlî xebera wî birî. Lê tu were em gelekî ji wan dûr ketine. Rê dûr û xirab e. Di nava eskerê Romê re çûyîn qet nabe. Rê girtî ne. Qera me wê bê. Kitek ji me namîne. Çiyayê Şengalê dûr e. Gelekî dûr e. Heyran! Got şêx dest pê kir xeberdana xwe. Ji çi re hûn wisa dûr diçin? Her tiştî giran dikin. Cahila bibêjin em ji çi re hatine vir serê vî sînorî? Axir hema manî ev bû wekî em welgeriyan herin welatê Ûris. Ne axir nîvê Êzdîxana me jî welgeriyaye, çûye Îdirê û Axbaranê, Hayastanê. Axir ew jî hane li vir in, ne ewqas dûr in. Gerek em rêkê xwe re bibînin, herin û bigihîjine wana. Lê çi ku bû pirsa ziyaretê? Got şêx wiha giran got. Ew gundê Mîrekê jî li Axbaranê. Ocaxa Şêxê Reş ya cin teyar tê de ye. Deya mala Şêxê Reş hewara me Şems, hûn dizanin ew jî ji Şengalê hatine. De dibêjin de horî û perî hiriya wan dikişînin, şixulên malê dikin û wexta ku xwarinê kevçiyên xwe yên darîn li derdanên darîn dixin wekî xwarina wan jî bînin. Tiştekî hesin ku hûn bibêjin di mala wan de hebe, naxêr, tune. Hemîn yê ber malê jî wan jî dibine wê derê. Ew jî ji te re ziyareta teze. Hûn wekî ya min bikin em ê xwe li wan bigirin û herin. Belkî em jî vê zilmê xilas bibin. Wele razî me, bile kerm, got Emerîk xeberdana xwe wiha dest pê kir pey şêx re. Şêxê min rast dibêje. Lê hema ez ê tiştekî lê zêde bikim. Li welatê Hayastanê em ê ne ku tenê bigihîjne Êzdîxanê, em ê issa jî herin bigihîjne Ermeniyên cînarê kal û bavê xwe jî. Axir rast got biraziyê min î Bedo. Em bi halê hevdu rind dizanin. Qedrê hevdu digirin û çawa ku me dît, rojên oxirmê giran em ê pişta hevdu bigirin. Ji çi re we şerê Keşîş Polo jî bîr kiriye? Wele nabe. Wele navê Xwedê ye, wekî hûn bi gura min bikin, em ê derbazî welatê Ûrisêtê bibin. Li wê derê kesekî tu bibêjî pey dînê me bikeve, wele tune. Werin gelî bira, serîk ew oxir e, ew jî serê min qurba be. Werin em şeva îşev soz û qirarê xwe bikin yek, cabekê ji mezinê Ûris re bişînin, wekî em ê hilşin bêne cem te. Bidî xatirê navê xaça xwe û dewleta Ûris. Me star bike, em di halekî teng de ne, tengezar in. Rojên me ji mirî ne, were hewara me. Gogiliya Emerîkê Polat bawer bikî bi dilê me gişkan bû. Gişkan jî begemî dayê û qebûl kir. Niha pirseka din dima, çika çawa xwestina êlê bigihînin dewleta Ûris? Heciyê Cindî.